Di demekî de kes û karên zêrê Xidir li hêviya wê çendê bûn ku zêrê bi sax û silametî bizivirte nav kes û karên xwe û ji zîndanên terorîstên DAIŞ bête qurtalkirin. Lê piştî borîna sê salan li ser cînosaydkirina Şingalê û piştî rizgarkirina bajarê Mûsil deng wê xwekuştina zêrê gehişte malbat û kes û karên wê. Ava û piştî bi harîkariya hejmareke kesan û bi taybet rêveberiya cînosaydkirina Êzidiyan cenazeyê zêrê Xidir Ku bûka şeş heyvan bo gehişte pirsgeha Laleş û bi rê û rismekî taybet û bi amadebûna hejmareke mezin ji zelamên ayînî û rewşenbîr û yên civakî û arosa kes û karên wê li pirsgeha Laleş hate veşartin û bi şehîda Êzîdxanê hate nasîn. Hevjînê Zêrê jî ku wisa behsa wê diket. Ev eyalan bû li sê DAIŞ de bû berî sê sala jî girdbûn li wê fermanê. Got nema got telefona min kir got nem gozê xwe bikujim got ez şeref û namûsa xwe nakim destê van erebê pîs de van vî DAIŞê ê pîsî çepel û efer min ji wê re serê Êzîdiya bilind kir şehîda Êzîdxanê ye şeref û namûsa xwe negire destê wan de eferim jê re. Xwişk û birayên Zêrê jî dibêjin, Zêrê xwe ji ber namûs û ola xwe û ayînê xwe xwe kuşt û daxwazî jî Xwedayê mezin kirin ku heqê Zêrê ji wan kesan bisînit yên bûyîne egerê xwe kuştina Zêrê. Yekê dilxweş in çawa serê xwe rêya dînê xwe da û terka dînê xwe neda û xwe ji wan heywanê ji heywan re xelas kir û wextê hinga wê berî xwe bikuje di sê roja jî me têlefona wê kir got serka dînê xwe nadim got ez ê xwe kujim. Gelekî jî dilê me pê xweş bû haka xwe kuşt û xwe bi destê wan ve nespart. Xwedê wê serê xwe rêya Êzî de û em dîsa pê dixweşin hate vî cî di bîlba me nemiriye. Bes her kula dilê me giran e û ê destê herdoka jê qutkirî xwedanê vê qapiyê û vê lalişê zûna derek hinekî wan bike. Ê destê wê hevalkê wê jê qutkirî şeş meha zewicî bû. Nivî Xwedê Em spasiya hemû we dikin û vî Xwedê xwîşka me li ber dilê me şêrîn bû. Xwîşka hemû ka ye ne em me bi tenê ye. Û vî Xwedê zêrê bi alemê hemû yê şêrîn bû xelefa me li Xwedê. Me hate vî ciyê pîroz em guh nanê dê dibî nemirî li ba me. Destê wan kafira de xwe nehişt. Mîr Hec êk ji zelamên ayîniyên Êzidiyan wisa behsa şehîda Êzîdxanê Zêrê diket. Hevê kîşkê bûka çar heyva bû serê xwe li rêya dînê xwe da bo bo xatira Tawusî Melek bo xatira dînê xwe Siltan Êzî hevê ew bi hezarata Kîşk û jinkê ma û dayik û xwişkên me dikevin destê DAIŞ de. Ev êk ji wan zehiyê DAIŞ in. Dê zanîn ku li roja sê heştê 2014 nêzîkî 7000 ji keç û jin û zarokên Êzidiyan keftine di nav destên DAIŞ de û heta niha pitir ji 3000 in dê bê ser û şîn in. Zêre û Cîlan û hijmareke dî ji keç û jinên Êzidî xwe kirine qurbanî da ku ol û îman û namûsa xwe biparêzin.